Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî di rêwresma veşartina Nûreddîn Sofî de beşdar bûye. Xelkê Qamişlo pêşwazî li cenazeya fermandar Nûreddîn Sofî kirin. Piştî ku karwanê oxirkirina cenazeya Nûreddîn Sofî gehişte bajarê Qamişlo li Cizîrê, rastî pêşwaziyeke girseyî hatiye. Cenaze li ser milan hate hildan, diruşma Şehîd Namrin hate bilindkirin. Dayikan jî ji bo pêşwazîkirina cenazeyê weke derxistina wefayê û teqdîrê, şekir, birinc û gul û genim jî reşandin. Her wiha tîma protokolê ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn sirûda Ey Reqîb pêşkêş kirin. Karwanê ku bi sedan otomobîl tê de bûne li kolanên sereke yên Qamişloyê geriyan û berê xwe dan Mizgefta Qamişlo li taxa Xerbî. Piştre ji bo lidarxistina rêwresma dawî berê xwe dan Yarîgeha Şehîdan ya 12 Adarê û cenazeya wî li Goristana Şehîd Delîl Sarûxan hate veşartin. Hevalên hêja, di dawê de, di huzura we de, di huzura şehîdan de ez dixwazim bêjim, şoreşgerê mezin, fermandarê hêja, Rêheval Adil, Rêheval Nûreddîn Sofî, em dibêjin em bi te serbilind in. Hevalê te bi te serbilind in. Gelê te bi te serbilind in. Bira rihê te şad be. Ti caran bira çavê te vekirî pişt xwe nemînin. Em hevalê te, gelê te, ala ku te rakirî, heta serkeftin em ê hildin, wê tu caran nekeve. Em soza serkeftinê didin. Oxir bê hevalê delal Nûreddîn, oxir bê ey şehîd.